Îro em wekî malbatên şehîdan yên Kobanê û bi navê her dayikeke şehîdan ên ku yek ji zarokên xwe di her parçeyekî Kurdistanê de feda kiriye ji bo Kurdistaneke azad û Kurdekî yek reng, çi ji li Rojava, Bakur, Başûr û Rojhilat, ji bo me wekî malbatên şehîda ti ferq û cudatî tune ye. Ji ber ku me li hemû herêmên Kurdistanê xwîn rijandiye bi armanca ku em bibin yek. Yeketiya gelê Kurd me bi şehîdên xwe pêk aniye. Aniha em li goristana Şehîd Dicle ne. Li vê goristanê şehîdên her çar parçeyên Kurdistanê hene. Zarokên Helebçe, Silêmanî, Hewlêr û Germiyanê ne. Zarokên Kermenşah, Mihabad û Ciwanro ne. Di vê goristanê de zarokên Şirnax, Amed û Wanê hene. Yeketiya gelê Kurd di bin axa Kurdistanê de di şexsê şehîdan de di demeke dirêj de di pêk hatiye. Wê demê çi pêwîst çi pêwîst be em ê li ser axa vê yeketî hîn bi hêztir bikine. Hemû astengiyên li pêş me bidin aliyekî. Ji bo em xeyalên şehîdan şehîdên xwe pêk bînin divê em li her çar parçeyê Kurdistanê kar û xebat bikin. Tu kes nikare gelê Kurd ji hev qut bike. Ji ber ev gel bi hev re û li hemû deverên Kurdistanê bi xwîna zarokên Kurdistanê bûne yek. Kes nikare deşt û newalên Kurdistanê ji çiyayên wê qut bike. Her dareke Kurdistanî bi xwîna şehîdên Kurdistanê hatiye avdan û her navendekî rêveberiyekî, sazî û dezgeh li ser axa Kurdistanê ew jî bi sayê keda şehîdên Kurdistanê hatine avakirin. Tu wate ji gotina rêdarekî başûrî ew wekî pêşeng xwe dide nîşandan. Dema ku daxuyaniyeke de dibêje pêwîst e Kurdên Rojava xwe ji Qendîlê qut bikin. Ev gotin eceb dikeve xizmeta kê? Wê çaxê tê wateyê ku em li gorî wî rêdarî em xwe rêxistin bikin, pêwîst e Kurdên Rojava ne tenê têkiliyê xwe ji Qendîlê qut bikin. Divê ku xwe ji Bakur, Başûr, Rojhilat jî qut bikin. Li gorî daxwazên wî rêdarî. Lê ema daxwaz û xwestekên me em wekî malbatên şehîda û hêviyên me ji her rêdarekî bi vî rengî, Ger ku hûn nikarin ji bo yeketiya Kurdan bibin xizmetkar, nebin berdevkên dijminên Kurdan. Têkoşîna me, karê me, armanc û daxwazên me, hêvî û xeyalên me yê dehên salan em ji bûna wê em bedel didin, çi ji koçberî, çi ji komkujiyan ku em bibînin, bibin yek Kurd, yek Kurdistan. Dîrok ji nûva xwe deriyên xwe ji me re vedike û di her demê de ev tişt nayê dûbarekirin. Ger em vê derfetê qezenc nekin, xwîna şehîdên me û xwîna zarokên Kurdistanê wê me efû neke. Bangewaziyên me wekî malbatên şehîdan li her çar parçeyên Kurdistanê û di serî de gelê Rojava ji bo hemû partiyên me yên siyasî, hemû însanên me yên serbixwe, Ji bo hemû rewşenbîr û ciwanên me, hemû rêveberiyên me, hêviyên zarok û dayikên şehîdan ji we ew e ku bi lez bibin yek. Bijî Kurdistana azad, bijî yeketiya gelan.